Evar baş temaşevanên hêja di bernamekî din yê Panorama heftê de dîsa bi hev rane. Ez hêvî dikim ku em demeke xweş bi hev re derbas bikin. Ez dixwazim beriya ku em dest bi bernama xwe bikin wexta ku îlon meriv behsa îlonê meha îlonê dike taybet jî behsa vê mehê dike û van roja dike sê çar bûyerên girîng hene hem di dîroka dinyayê de hem de a miletê Kurd de di serî de 1961 yazdê îlûnê şorşa îlonê dest pê kir dibin serokatiya Nemir Mela Mustafa Barzanî da pedeke li hember dewleta Iraqê dest bi şerê çekdarî kir. Îro ew şer bi rastî bi libabûna ala Kurdistanê li ser parlamentoya Kurdistanê a li Hewlêrê biye nîşaneya wê meriv dikare bêje ku destpêk ji wir dest pê bû. Dîsa wexta meriv behsa meha îlûnê dike bi rastî înca hinek em bêjin bûyerên reş jî hene. Di şeş û heftê îlona 1955 da li Stenbolê bi pêşengiya em bêjin saziya îstihbarata Türk li Stenbolê li hember Rûman êrişek hat dest pêkirin. Di wê êrişê de gelek însan hatin kuştin. Li gorî amarên resmî 4214 avahî hatin rûxandin. Hezar hev em bêjin cihên kar hatin xerakirin. 73 çi bû ew jî 73 hev cihên olî em bêjin dêr hatin rûxandin şewitandin û 26 jî dibistanên Rûma ji holê hatin rakirin. Ez bi taybet wan kesên ku wê êrişê organize kirin û têda cî girtin ez wan şermezar dikim. Dîsa di yazdê îlona hezar û çend bû vêga vê ew wala min ew nekiriye. El-Qaide êrişî Pentagonê û êrişî navenda 2000 çend bû? 2001 were rast e. Êrişî Pentagonê û êrişî navenda ew kê kirin. Navenda tîcaretê a dunyayê kirin. Gelek însan dîsa li wirê jiyana xwe ji dest dan. û piştî wî dinyake nû meriv dikare bêje ava bû û bi rastî Amerîka kete Efxanistanê û meriv nikare bêje Amerîka li Efxanistanê pir bi ser ket. Lê piştî 10-11 sal ser da derbas bû serokê El-Qaideyê hat kuştin û dîsa 12 Eylûnê 1908 li Tirkiyê derbeyek leşkerî çêbû. Di wê derbeya leşkerî da gelek însan hatin girtin, gelek însan reviyan koçberî çêbû, îşkence, zîndanîkirin, bûkdarvekirin çêbû. Mexdûrê 12 Eylûnê bi rastî pir zêde ne. Ez ê ku wê derbeyê kirine ez li ser navê xwe û navê çarpel medyayê ez wana dîsa şermezar dikim. Belê temaşevanên hêja
piştî vê em bêjin van gotina em ê derbasî bernama xwe bibin mêva minî vê heftê kek Salim Çelîker û kek Baran Hemzene ka em her diya jî bînin ekranê hûn bi xêr hatin sersera serçavara hatin. Spas kek Henîfî, silav te li silav kek Baran Hemze. Kek Baran te dengê xwe girtiye, dengê xwe veke ew te dî ew ka mîkrofonê heye wexta te bitikînî tê bibînî te girtiye. Te nedî hema li milê çepê li milê çepê mû te dinivîsîne mû te ew kê mîkrofonê heye bitikîne wê vebive. Çêbû? Gere çêbû be. Kek Baran çêbû? Dengêm tê te anna? Na divê nayê ozan tu hinekî belê niha em ka binêrin sernivîsên me çi ne em ê îşev li ser çi xeber din em wî binêr. Belê me sernivîsê xwe dîtin niha em derbasî mijara xwe yekem bibin. Nizanim deng ji bo kek Baran deng îndî tê te? Bawerke hêjî nayê. Belê Salim em ê dewam bikin ka heyanî ku pirsgirêka kek Baran ew dibe. Kek Salim niha îsal Wezareta Perwerdehiyê a Tirkiyê ji bo sala nû 20,000 mamoste stendkar ji vî 20,000 ez 175 mamosteyên Erebî stendin ji bo dersa Erebî. 1004 ê İngilîzî bûn, 3 ê Kurdî bûn û yek jî ê Almanî bûn. Êko stendin. Ew jî bu cihên nerazîbûnê bi rastî di nav Kurdan da wek tê zanîn dewlet li gorî amarên ku dewlet dîne holê 20,000 zarokên Kurd dersa bijarte hilbijartine û li gorî dîsa amarên fermî di derdora 28 hinek 29 behsa mamosteyên dersa Kurdî dikin ku hene û sisê jî hatin bêje bû sî û di do bû sî. Îcar bi sî mamosteyî nemimkin e ku 20,000 zarok bên perwerde kirin. 2 saet vejî heftiyê 2 saet vejî ew nemimkin e. Îcar ji bo wî Kurda tamam kek Baran dengê te îndî tê. Îcar Kurda bi rastî
ji boî viyanê li ser medya civakî jî hin saziyên Kurd kampanyekî dest pê kirin di serî de diyerg ku li Diyarbekir wek çavdêrên xwe wek çavdêrên perwerdeyê didin nasandin bi rastî ez berpirsê wan jî nas dikim însanekî gelek jêhatiye û dîsa ez zanim ku sivê ew ê platforma zimanê Kurdî li parka mafê mirovan a Koşiyoliya Diyarbekir ew ê li wir daxuyanîkî bidin ji bo perwerdeya zimanê Kurdî û ew kampanyaya di sed mamosteyî ji aliyê diyergê da dan dest pê kirin paşiyê Hez Kurd jî ket nava wê kampanyayê di medya civakî da kampanyekî bi wî rengî jî meşiya û tê gotin ku ew hinek em bêjin saziyên medyayê bi ew şagirtên zanîngehê ku di beşa Kurdî da dixwînin bu an ra hin röportaj hatine kirin pir bêmûd bûne dibêjin em biqedînin jî me nagirin kar ka me jî rabiye virê ew kiriye divê ku xelkê me piştgirî bide me kek salim tê bêjî çi ji bo vê meselê belê Henfî ew te amaje bi şoreşa îlonê kir rast şoreşa îlonê di tarîxa milletê Kurd a vî 6 salî dawî da çi gelek mihîm e û pêvajoya ku hat dest pê kirin îro em berhemê wî dibînin başûrê welatê me azadiyê heye dezgehê saziyê neteweyî hatine damezrandin milletê Kurd xwe astekî gelek qeş da û xweş da organize kiriye biye gav bi gav dibe perçe dünya pêşketî ya demokratîk di vê encam sandinê da şoreşa îlonê gavekî gelek hêja ye em hemû şehîdên şoreşa îlonê cardinê bibîrtînin rihê wan şad be û ew hişmendîtiya ku şoreşa îlonê da dest pê kirin îro jî kilîta çareserkirina pirsa milletê Kurd e divê bi çar desta em bi wê hişmendiyê bigirin pêşva bibin organize bikin mixwest van gotina ji bo şoreşa îlonê bêjim pirsa zimanê pirsa zimankek henîfî di avakirina nasnamaya neteweyî da pirsekî esasî ye li gelek milleta ziman bi xwe biye kilîta nasnameyê bi xwe evca ew reqamê ku cenabê te da yani di şertên Bakurê Kurdistanê da bo me dibe wesîla dilêşiyê dibe nîşana tahrîbata ku hatiye kirin ev 5-6 sal e ku li Bakurê welatê me hereket dest pê kirine gav bi gav me gelek mewje jî dest xistibû lê mixabin ev 40 salê dawîn tahrîbatê gelek mezin hatin kirin loma jî pirsgirêka esasî kek henîfî di Asya siyasî da divê ku were nirxandin yani ev reqamê ku em bahs dikin 20,000 xwendekar hene tenê 3 mamoste hatine tayin kirin hejmarê mamosta biye 30 rast e vana reqamin lê divê ku em pirsê parî zelaltir bikin gelo ev çi hatiye serê me boçi îro em ketine pey hejmarê 3 mamosteya
divê ku em pirsê divê merhale divê asêda binirxînin û tê ser stratejiya neteweyî bêşik kek henîfî ew xebatên ku ji bo ziman tên kirin çi hez Kurd be çi tevgera ziman be çi ew rêxistinê ku cenabê te destnîşan kir yanî karekî pîroz dikin karekî qenc dikin em wan car dinê pîroz dikin divê em mil bidin wan lê divê ku mesele divê çerçeveyê de neyê nirxandin yani mesele parî em hinek parametrên siyasî hene kek henî divê pirsgirêkê de divê ewlê em wana zelal bikin ew çine me daxwazê xwe yani îro mesela milletê Kurd bêxwedî ye yani pirsa kurdayetiyê hişmendîtiya kurdayetiyê ne organize kiriye ne tarafe ew qelebalıqa ku hatiye vücudê bi vêyan daxwaza ranabe rûnanê berê van vê qelebalıqê van însana dane cîkî dinê û em Kurd ya jî ew kesên ku bi navê Kurda bi rê ketine çiqa seviya daxwaziyê xwe dixînin dewlet meselê ew qas şolî dike yani di tarîxa milleta da mesela xebata da ev pirsa ziman wek şaxekî ye ku tê dibe zemîna çareserkirinê da ku hinek taraf li hev bikin lê li bakurê welatê me ev tiş ji binî têk çiye şolî bîye kek henîfê dixwazim bara te bikişîm noktekî dinê yani carna hinek kemalîst avakirina cumhuriyetê û têkçûyîna Osmaniyan didin berhev û avakirina Cumhuriyeta Türkiye wek gavekî pêşketî gavekî demokratîk gavekî modern destnîşan dikin û bi vî hewayê pirstê dinirxînin lê em wek Kurd kek henîfî ti sebeb tune ku em di Cumhuriyetê raserê serdema Osmanî bigirin yani Divên Cumhuriyet destpêka têkçûna paşî ye herî paşî a milletê Kurd yani berî Cumhuriyetê yani heta ku Cumhuriyet nê avakirin jî hinek mafhene yani Kurd organize kirine Kurdistan yani têkçûna dawî têkçûna me dawî destpêk komar e avakirina komar e yani ew destkeftiyê ku di dema mîrektiyê Kurda da di civata Kurd da şîn bûbûn kok berdabûn ew bi Cumhuriyetê ra bi binî hatin birîn yani ji salê 1810 dest pê kir û bi Cumhuriyetê ew pêvajoya qedandina wan mafa qediya kek sal belê yani divê nokteyê da yani ew dixwazim bahsa medreseyê ku dibinê hakimiyeta mîrektiya da yani duan medreseya da perwerdekî me gelek xweş hebû gelek mîrekê me bi xwe mîrekê me bi xwe bi ziman û bi edebiyatê bi perwerda ziman bilîd bû meşgûl dibûn em bêjin wek pertobegê hekarî wek Mîr Mihemed ku navekî wî Feqî Teyran e wek Yaqûb Begê Zîrkî wek Şikrî Begê Betlîsî wana bi xwe hem mîrekin hem xwedî medrese ne wek Mîr İbadedîn ku bi Malay Cizîrê ra ew wî hene beytî wî hene ew Malay Cizîrî beyta din berhev yani ew dibinê hakimiyeta siyasî ya mîrektiya da medresê me hebûn perwerda beşekî perwerda medreseya bi zimanê Kurdî bûn ya jî
او مدرسه کو دما او نظامیه دا ام سالا 11 12 هاتن دا مزراندن کو گوت مدرسه نظامیه او هم دوار ناوروکه دا هم جی دوار فرما خدا به دبنه دستلاتداریا سیاسی یا ملکتی مدا رنگکی کردایتی سندن زمان پیش وچو ادبیاتا کلاسیک پیش وچو yani civak geç bu yani iro em dinirin yani ev tiştê ku wê demê me bi dest xistibû divê ku diwarê siyasî de kek henifî tiştên hê xweştir hê qençtir hê geştir li ser wê zemînê hatibûne avakirin lê mixabin em 40 salê dawî ne diwarê hişmendîtiyê de têk çûn Kurdayetî têk çû ziman têk çû ku cenabê te reqama da yani civata bêjin Bakurê Kurdistanê ku îro hejmara wî kemî 20 milyon nîne hejmara Kurda tenê 20,000 xwendekar xwe qeyd kirine û dewlet bi me paxav nake keko 20,000 xwendekar qeyd kirine da ku ew jî baş e yani gav kare pêş vare lê dewlet bi te tinazat dike sê mamostaya dete yani ev rewşa me ya siyasî nîşan de mixabin belê spas ez jî spas dikim kek salim belê kek baran niha teqrîben zarokên Kurdayî ku diçin dibistana navendî û ku divên Tirkî jara divên ortaokul ez divêm belkî hey ew ê ji ber ku 20 milyon bi seretayî û navendî û amadeyî va lîseyê va em bêjin 20 milyon ku şagirt hebin ji wî teqrîben milyon û nîv di navbera milyonekî û milyonê nîv da di dibistanên navendî da zarokê Kurda hene em bêjin milyonek heye ji milyonekî tenê 20,000 mürecaat hene tew sala çûyî jî yani îsal daha birastî ji bo îsal kampanyakî mezin jî dest pê kir hemû partî û rêxistinên siyasî û rêxistinên sivîl ziman û teva rabûn ew kirin kampanyekî kirin li hinek dera li dibistana jî geriyan ez pê dizanim em bi xwe jî çûn hin dibistanan îcar 20,000 ev çi ye ev ji hişmendiyan netewî kêmbûna wî ye mesele çi ye çima Kurd hewqas xemsarin û dewlet jî bi çi çavî li me nêre ez zanim ku kesên ku diçin em bêjin daxwaziname tije dikin divên em dixwazin sebiyê min dersa bijarte bi Kurdî bibîne divên wela mamoste tune belê tê çi bêjî belê êvar baş êvar baş dest pê te bo ketkarê çarpel medya û bo temaşevanê çarpel medya hêvî dermen bikaribe hinek şer bi hevdûra şîrove bikin bi rastî jî li Bakurê welatê me têkçûnekî bêbinî heye yani niha têkçûna siyasî di aynı wextê de tesîra xwe li ser civakê li ser ziman ser ol li ser hemû tiştê dike li Bakurê Kurdistanê ez teqrîben dikarim bêjim ki 20 salê 25 salê dawiyê de rêxistinê Bakurê Kurdistanê her diçe berbijêr diçin êdî zemînekî nemayeke ji wê zêdetir berbijêrtir biçin cerdima pêşengê civakê pêşengê yê netewê Kurd rêxistinên netewê Kurd bi xwe bi rêk û pêk nebe pêşewazî li civakê re nikare bizer bike ew dem tesîrekê xwe neerin li ser civakê mîsoger heye îcarê nihal Bakurê Kurdistanê bawer dikim bê ku rêxistina ji hevdû veketînin yekê xetekê yê millî dibêjin di xetekê millî de xwe dinerxînin çi ji Partî Demokratîk Kurdistan bêje çi Partî Azadiya Kurdistan çi Partî Sosyalîst bêjin yani hûrengên Bakurê Kurdistanê yê dezgehên sivîl
de her varida em bêjin ji hevdû cidatir tiştekî bînin pêşxûd nîne. Navena yên sosyalîstê kevn û nû demokratên kevn ya jî Partiya Azadiya Kurdistan diwan navena wan da tu farkekî yên siyasî nemaye. Daxwazekî yên netewî navena wan da nemaye. Carnan jî her yek ji koska xwe de her yek de warê xwe da bê ewin lawaz bûn nikarin bibin mersîvekê ji bo Bakurê Kurdistanê ji bo tevkuştina Bakurê Kurdistanê. Ew tesîreke gelekî negatif li ser civata Kurd û Kurdistanê dikin bixabin. Ji erdemekê pêşengê bizava Kurd li Bakurê Kurdistanê rêkûpêk nebe, bixabin ew tesîreke erenî li her civakekî tesîra xwe her berdewam dike. Divê serî de rêxistinên Kurd û rewşenbîrê Kurd vê warê de mîsoger li xwe vegerin û gor vê nirxandinekê nû dest pê bikin. Ez bawer dikim ew dibe belkî piçekî bersivekî pengavekî yên biçûk ji bo Bakurê Kurdistanê. Heger zimanekî yên netewekî tune be, aliyekî netew ji xwe tamamî ew dibe. Kêm dibe, qut dibe û lawaz dibe. Heger ziman tune bise, hez tune bise ji xwe kurdayetî jî kêm dibe. Dewletên dagirker bi zaniyare dibê warê de mîsoger baş dişuxulin, gor xwe asimilasyona xwe pêk vadibin, ne tenya bi dezgehê xwe mixabin bi dezgehê Kurdistanî jî an jî wekî xwe dezgehê Kurdistanî nîşan didin, hinek rêxistinên xêrnaxwaza jî dibin sedemekî herê mezin li Bakurê Kurdistanê têkçûna zimanê şêrîn yên Kurdî mixabin bûne sedemekî herê mezin ew in. Ez ji ber vê sedemê jî ez evê pir zêde ew nabînim. Bo min sürprizekî nine li Bakurê Kurdistanê de 2022 da bijartina zimanê Kurdî di asta herî binîra dimîne. Yani sedî sê çar ya jî vê herî zêde pênce em dikarin binirxînin, sedî pênc binirxînin. Ew sedî pênc mixabin trajediya nêm Bakurê Kurdistanê hestê netewî têkçûna hestê netewî li aliyekê. Warê siyasî de em dikarin bêjin gelek dilsozên Kurdistanê henin û hez dikin bi her şêweyekî ev dilsoziya xwe li civakê tesîrekî yên erenî bikin, lê mixabin demekî di nava civakê de serdest nebe, di nava civakê de bi tanzîm nebin, tesîra wan jî bi vê şêweyê jî kêm dibe, nikarin bibin mersîvekî jî di nava civaka li Bakurê Kurdistanê. Ki mamoste destpêkê de jî min hinek tiştgudarî nekir, cenabê wê hanî bû ziman bawer dikim, ji ber rojevê jî dizanim. Du alî henin li Bakurê Kurdistanê, alî Kurdistanî ra dibêjin, hez Kurtayî o zimanê yên Kurdî Platforma ziman. belê platforma zimana Kurdî her du. Yani niha tu pirs bikî hez Kurdî jî temaşe bikî, ku hez Kurd piştre hate damezirandin, piştre platformê zimanê Kurd hate damezirandin. Platforma zimanê Kurd bi tewayî ji alî rêxistinên yên Kurdistanê hate Êne Kurdistanî jî hene di nava wan de keko. Belê. Îjarê gelo pêdivî çi bû ki Kurd hêz derkeve holê? Ew piçekî em xwe vedigerin, partiyên siyasî li Bakurê Kurdistanê wekî min destpêkê de jî gote, her kavanên yên siyasî yên Kurdistanî navbeyna wan de tu bawer bike yek mûkê bikişîne tu ferqê wê navbeyna wan de tune. Hemû kes hez dikin netewa Kurd li Bakurê Kurdistanê kêmtirên bigîje mafê xwe yê rewa. Vê warê de hemû ew e. Yên îdeolojik tamamî ji ortê rabûne ji xwe. Yani sosyalizmin yên kevn yên tiştên yên îdeolojik hêdî navbeyna rêxistinê Kurdistanî de nemayî tuneyî pûç bûye. Hemû kes dizane ki ew tiştekî ew e. Înaktif e hêdî li Bakurê Kurdistanê. Lê cardan her yek di avayî xwe de dimînin, wekî yên herêmî em bêjin di koska xwe de dimînin, dibêjin koska xwe biparêzin. Ew tiştekî herê şaş e li Bakurê Kurdistanê da ku nikare bin bibin bersivekî ew e. Kurd hêzê mînakî wî ye. Heger hebe platformekî hez Kurd keko. bijî wisa got. Bijî wisa got ji xwe. İçerî ewana trajediya
Bakurê Kurdistanê mixabine. Trajediya me ye em hên helbestekê me yên netewî, refleksê me yên Kurdistanê, refleksê me netewîperestî ya jî bi İngilîzî bi patriotik tuneye. Eger em kasên dawîkera li Bakurê welatê xwe ji xwe, ji milletê xwe, zimanê xwe, ji çanda xwe, ji hunera xwe hez nekin, li wan xwedî dernekkevin, ji xwe gihîştina armanca yê dawî jî nemimkin e. Ez vê derê ew nabe. Destpêkê de ji xwe Kak Selim Cîhanî ziman dê ez rasterast derbazê yên perwerdiya zimanê Kurdî bûm li Bakurê Kurdistanê bi vê şêweyê, bi vê ahengî, bi vê rewşê li Bakurê Kurdistanê mixabin bi zimanê ji bijartê da jî em negîştin astekî da ku yên dagirker jî bêjin evana rastî li xwe xwedî derkevin, bi rastî li zimanê xwe xwedî derkevin, û dixwazin xwedî ziman bibin. Ew tişt ji alî me de pûç derdikeve. Milletê Kurd di vê warê de destpêka wê me gote rêxistinên yên Kurdistanê û hemû dezgehên Kurdistanê, rewşenbirên Kurd, welatperwerên Kurd li Kurdistanê mixabin heta îro roj zimanê dayîkê nekirine zimanê yên gerdûnî ku li mala xwe, li derba, li bazara, li hemû jiya bikarin bikarbîne. Ew trajediya me ye ji ber vê sedemê jî têkveçûn di ziman da jî berdewam bibe, tirsa herî mezin ji alî min de ew e rojekê were li Bakurê Kurdistanê ziman bêjbîr kirin. Ew gelek xetirekî gelek mezin li wê sekiniye. Lê wekî min gote Kak Selim Hanî ziman ez 11 îlonê ji bo Kurdên hemû cîhanê rojekî gelek pîroz be ji nûva vejîna şoreşa Kurdistanê ye li Başûrê Kurdistanê bi serokatiya Barzaniyê Nemir dest pê kir ve îroj niha ew ked û xebata yên 11 îlonê li Başûrê Kurdistanê desthilatdarin Kurd û Kêmasiya wî ku em bidin alîkê dinekî muheqeqaliyê yên pozîtîf em ê mezeb bikin li Başûrê Kurdistanê. Ew bûyê mînakekî herî girîng da ku Kurd dikarin li ser axa xwe bibin desthilatar û hemû wekî milletê hemû dinyayê bikaribin ki serwergiya xwe bi destê xwe birêva bibin. Trajediyên Yedinê we destnîşan kir, dîsa mamoste destnîşan kiriye 6-7 îlonê carkedinê şermezar dikim, 11 îlonê carkedinê yên bi destê terorîstên yên Daişê li Amerîkê li hemû cîhanê li Kurdistanê destpêka wan ku têkbirina mirovatiyê û mafê mirovatiyê li hemû cîhanê li Kurdistanê jî taybet li vê derê carekedinê Kurd bi her şêweyê bi hêzê pêşmerge bi kadê da pişta wan şikandin û rûyê hemû mirovatiyê carekedinê ron kirin da ku bikaribin bigîştin armanca xwe dawiye. Ez bi kotayî li Bakurê Kurdistanê mesele perwerdeyê ziman jî carekedinê destnîşan dikim. Destpêkê da rêxistinê Kurd, dezgehên Kurdistanê, dezgehên sivîl yên Kurdê û rewşenbirên Kurd, malbatên Kurd wê warê de sucdarin, bi xwe hemû sucdarin, em bi xwe hemû sucdarin. Ka kî çend kes bi çi şêweyê berê xwe dane zimanê ji var. Belê gelek spas. Ez jî dikarim bi tenê bi sê hevoka ez dîtina xwe bînim ziman. Ez jî dibêjim xwezil îro li Bakurê Kurdistanê rêxistinek ku bi tenê ji bo zimanê Kurdî tekoşîn bikira heviya têda Kurdên ku AKP'yî ne jî têda bûna, ê ku CHP'yî den jî têda bûna, HDP'yî jî têda bûna û hemû Kurd têda bûna ji ber çi têda bûna? Ji ber ku vî zimanê hanê bi tenê mîrata babûkalê min nîne. Babûkalê wan e ji wan re maye. û wezîfa min û wan aye ku em li wê mîrataya babûkalê xwe xwedî derkevin. Lê mixabin di wî warî da kêmasiyê milletê me heye, em hêvî dikin ku rêxistinên me sivîl û siyasî
ve mesele de rojava xuda bihêlin û ev mesele hinkî dijî geş bibe. Spas em derbasî mijara xwe di diya bibin. Mesî û 5 deqê xwe temam kir. Hê em di mijara yekî dane. Kerem ke. Gotin bêjim yani ew tey zimanê Kurdî îro ji bo Bakur pere nake malbat tenga xwe da hinek tişta difikirin û zarokê xwe teşwîqê Tirkî dikir. Yani ji bo ku zimanê Kurdî nexwedî statûye. Tabii statûya ziman bûyerekî siyasî ye. Wata ku di civatekî da di nava sînorê dewletekî da ziman bibe xwedî statû ew mana xwe ew e ku mewzûyekî siyasî hatiye bidestxistin. Lê hinek tişt aşkere ne divê ku werin gotin. Yani siyaseta serdest ya Bakur îro di mesela ziman da ji bo ku neyartiya netewperwertiyê neyartiya avakirina civakekî neteweyî neyartiya projeyên vî rengî dike ew ziman jî ji bo xwe talûket bînin. Di eslê xwe da kek Henîfî tu karakterekî îdeolojîkî tu karakterekî sinîfî yê ziman tune. Yani ziman kare zimanê proleteryayê jî zimanê burjwayê jî. Lê ew meselê di vê noqteyê da jî vana kilît kirine. Wekî din yani bifikire hindik bejî îro 1000 mamostê me hebin bibin 2000 bibin 10,000 wata 10,000 însan mamoste însanê femkirî ji vî tiştî nan bixwe ew bixwe ew ê ji vê mewziyê ra xwedî derin. Ew jî dibe wek bingehekî rêxistinî yê tevgera siyasî ya milletê Kurd. Loma jî ev pêgavê biçûk bin jî lazim e em ji wan ra xwedî derin û cenabê te got yani kî ji vî tiştî ra alîkarî bike divê em ji wan ra spasdar bin. Rengê wanê siyasî çi dibe birabe. Car dinê em lazim e di vê hişmendîtiya bin da ku vê tiştî tim zindî bigirin. Belê. Belê. Gelek spas hevalno nêzê çil deqê me qediya îjar ez hêviyam ji we ku em hinekî dijî bilez bin ji ber ku hê mijarê me pirin. Ez derbasî mijara didiya dibim. Di herî dawî li gorî em bêjin saziya îstatîstîkê a Tirkiyê ku jera divên TÜİK li gorî wî herî dawî ev nizanim çend salê dawî enflasyon bi fermî li Tirkiyê herî bilind. Enflasyona herî bilind hat tespît kirin. Bi wek fermî ji sedî heşteyê derbas bû. Lê belê hin saziyên sivîl hene ew behsa 181 dikin. İcar tam Türkiye ketiye vê krîza aborî enflasyon hewqa bilind e û hilbijartin jî li Tirkiye çêdibin. Tirkiye ber bi hilbijartinan ba diçe û tam di vê demê da Gürsel Tekînê CHP behsa ku ew bibin iqtidar dikarin em bêjin wezaretekî bidin HDP jî kir û qiyamet bariya çawa ku ew ê HDP di hikûmetê da cî bigire İYİ Partî bertekê şanda AKP bertekê şanda û CHP bixwe li hev qelivî. Îcar ez dixwazim ji kek baran bipirsim. Kek baran. Tê çi bêjî Tirkiye tam divan şerta da ber bi hilbijartinan da diçe ew ê hilbijartinên Tirkiye çewabin Kurd divê çi bikin ez dixwazim hinekî te behs bikî kerem ke. Yani ev çîroka krîza aborî û hilbijartina li Bakurê Kurdistanê Tirkiye dubare ye.
Yani ne dubare, de car dubare, 5 car dubare, de her dubare bike. Ji ber ki ji aliyê xwe de em dibên binirxîne, ji aliyê desthilatariya Tirkiye binirxînin. Ji aliyê me de dema tu temaşe dike Bakurê Kurdistanê hêzên yên Kurdistanê yên fermî jî da ku di siyasetê de legal kar dikin û întegrasyona ne ku yên Tirkiye lê întegrasyona yên rêxistinê li ser erdnîgariya Kurdistanê welatê xwe didomînin ji astê gelek dûr in. Çawa dikarin dûr bibin? Min taybet ve mînak da mesela yên hilbijartinê da ku em derbasî wê derê nebim, Kurtayî bo aboriya Tirkiye bijim 26 salê dawiye gor lêkolînerê yên aboriyê li Tirkiye 26 sale tu car akwasa enflasyon û warê aborî têkçûn li Tirkiye çê nebiye. Yani yên fermî wekî zinê cenabê we destnîşan kir sedê heştê 4.5 destnîşan dikin yên fermî ew jî cara yekemîn 25-26 sale cara yekemîn desthilatariyê Tirkiye evê tiştê fermî diweşînin lê wekî yên bêlayan yên aboriyên lêkolînerê bêlayan jî ji sedê heftê sedê heştê da yani gor hatê nîşandirin dubare du qatê vê enflasyon li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyeyê mixabin pêk hatiye. Ji xwe li Tirkiye demekî tu îro tiştekî bistînî heftekî şunda bê buhayî nikarî tiştekî dinêbistînî ew mümkün ne. Ev tu car bi dest nayê. Tu bi şey alverêkê bikî heftekî şunda tu bê buhayî nikarî wê bi tiştê bistînî. Lê tiştên yên balkêşiyê giring ev e ew xasa têkveçûnekî aborî siyasî, ahlakî hemû tişt li Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê rû dide reaksiyona yên civaka Tirkiyeyê Kurdistan em dikarin fêm bikin. Çünkü bi her çevê, bi her çavsorî, bi her hemû metodê ne mirovane hez dikin muhalefeta li Kurdistanê Bakurê Kurdistanê evê tiştê bêdeng bêrin û bi ser jî ketinin alîkê de bi ser jî ketinin evî dikarin fêm bikin lê li metropolên Tirkiye yekî xwe wekî demokrat, sosyal demokrat, liberal xuya dikin sewta wan jî hatiye birîn. Sewt wan da jî tune ye. Reaksiyonekî yên giştî di milletê wan da jî tune ye. Lê bo wan yê herî mühim çi ye? Evî dem jî bi ziman tînin dibêjin bira Kurd negijin mafê xwe em dikarin birçî jî bimînin. Ev rastiya yên nijadperestên lên Tirkiye yên nijadperestên Türk in. Ev gelek vekirî eşkere jî di her platformê de jî dibêjin evî jî destnîşan dikin mixabin. Ez naxwazim ji xwe ez ew jî nenim di warê aborî de spor jî nenim lê tiştekî yên dikê em dibînin di wê warê dikarin nirxandinekê wî bikin. Têkçûna aboriya yên Tirkiye yên sereke yek jî pirsgirêkan Kurd û Kurdistanê ye. Heta pirsgirêka Kurd û Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê jî çareser nebe ew aboriyakê li ser leşkerî hatiye avakirin dê derfetên pêşveçûnê ji bo gelê Tirkiye jî nikare bibe rêkê rêvazekê da ku bikaribin bênekê bigire ew tiştê çê nabe. Pişta derbasê evê dibim hilbijartina yên Tirkiye û li Bakurê Kurdistanê ji xwe demakê desthilatariya Tirkiye çi AK Parti dibe, çi CHP dibêje, çi şeşkolî dibêjin, çi pênçkolî dibêjin, çi jî dukoliyê, sêkoliyên lê niha desthilatar in di wê warê evê hilbijartinê de dema hilbijartin ber bi derî da tên ew şax carekê dinê Kurd tên bîra wan da ku bikaribin çawa piştgiriya Kurda bigirin û li Tirkiye bibin desthilatar. Hemû dinyê dizanin û hemû kesê dizanin li Tirkiye demekî Kurd ya jî rayadarê Kurd di hilbijartinê de bikaribin berê xwe bidin kê derê helwestekî yek nîşan bidin
ew partî ya jî ew ku îtifak bi ser keve. Ew serî mîsoger ew gelekî eşkere ye. Ji ber vê sedemê jî şeşkoliyekê yên ki CHP, İYİ Parti, Nizamçı wan partiyê din jî hêdî ziberka xwesa zêde bûnin. Navî jî mera yek bîra xwe da nikaribû. Şeşkolî karî dikarin dest nîşan bikin. Şeşkolê jî serî de jî CHP jî ji alê Kurd û Kurdistanê de tu cara ne samîmî bûnin ne jî dê warê de vekirî bûnin û piştgirîkê an jî mafên yên refa yên Kurda ne rojekê bi ziman hene ne jî ê bi ziman bîne. Taktîkên hilbijartin jî taktîkê ji bo wan bi wê şêveyê bikaribin Kurda bikaribînin da ku bikaribin li Tirkiyeyê bibin desthilatdar. Wekî dinê tu mafê wanê sereke ji bo mafê Kurd û Kurdistanê ya Kurdistan ji xwe tu car ne tê bîra wan ne tê ser zimanê wan tiştekî wisa jî çê nebe. Ne mimkün e ji xwe. Li vê derê de rêxistinê Kurdin mixabin rêxistinekê dinê jî heye bi tanzîmê, bi quwete, bi hêze yên sivîl HDP em dikarin Teko em gotinên tê dawî zêde dirêj dibe dema me baş e. Kurd e bi rastî. Baş gelekî Kurd bêjim de mesela çîroka HDP jî niha flört dikin bi hevdûra li gel şeşkolê flört dikin ew jî baş dizanin ki desthilatdarîya şeşkolê ya jî de facto piştgiriya HDP mixabin eger li aliyê wan çê bibe di vê warê de du hatiyê de tu mafekê reva ji bo milletê Kurd çê nabe ne mimkün e çê bibe ev tişt bicî naye. Da ku bikaribin ki helbestê xwe eşkere ya hinek tiştekî dinê pîv denin pêşiya wan protokolokê yên fermî navbera xwe da çê bikin herî kemî wê ser ziman da bikaribin perwerdekirina ziman di hemû seratê heta dawiya zanîngehê bikaribin bi hevdûra bikin yek tenê xalekê tu ew zêde tiştekî radikal jî nabêjim bêjim yerê herî biçûk daxwazê herî biçûk protokol bikin bi hevdûra destnîşan bikin îmza bikin binêvê ez bawer dikim dê destkeftiyê herî mezin bibe li Bakurê Kurdistanê. Berê gelek spas. Kek salim ez ê hema pirs bi te re herim. Yek bi dîtina cenabê we sebebê enflasyona Tirkiye ew qabilin çi ye? Maşer li dinyayê hebe ji her kesî re heye. Enflasyona kesî bîna Tirkiye ew qas nizan başka devlet tune wallah aya bicê tune ye. Edvên berkî tune jî. Sebebê wî çi ye? Biyate. Kek helvî min perwerda vî tiştî dîtiye. Yani li Üniversiteta Stockholmê min ekonomî xwendiye. Yani di civakê normal da Ez zanim ku te xwendiye lo me jî dipirsim. belê yani di civakê normal da mesele li gor erz û talebî. Wexta ku tiştekî talebî wî ji erzê bilindtir bibe Lê Kurd gelete bersî bidiya. Ez ê Kurd bibirim. Ew tişt fiyateyî bilind dibe. Em ji vî re dibêjin enflasyon. Di sistemê normal da di înstrûmentê dewletê hene. Yek jî ekonomiya malî, siyaseta malî, a di diya jî siyaseta pera. Civakê normal, dewletê normal, hikûmetê normal, van hedû înstrûmenta dikin hereketê û pirsê çareser dikin. Ev jî keko Tirkiye dewletekî îdeolojîk e. Ji Cumhuriyetê Hettanê em bêjin serdema Özal dewletê li gor îdeolojiya xwe ya totalîter ya kemalîst ji xwe re sermiyandara gihand û wan fînanse kir bi hêza wan sîstema xwe domand. 2002 virva Erdogan hat serkar, AK Parti hat serkar, AK Parti ev car li gor xwe pêgirtiyê xwe fînanse kir, wan xurt kir û wan rakirpiya da ku desthilatdariya xwe bidomîne. Piştî şerê Fethullah Hoca û AK Partiyê di sîstemê de valayekî mezin çêbû. Ew valayî di aliyê hêzên Ergenekonê da hatin dagirtin. Loma jî îro îqtidarekî AK Parti û Ergenekon bevdûra dimeşînin.
yani ez çima van dibêjim keko yani li Türkiye وقتا ام باسا انفلاسیونê dikin wexta em basa HDP Aboriye dikin dikin. basa CHP dikin yani Türkiye devletekî normal nîne civaka Türk civakekî normal nîne sedî not û pêncê milletê Türk îro biye yani divê ewa mekanîzma mêjî şûştina derbas biye neyartiya Kurdan dike ew kek Baran Hemze goya dibêje bira Kurd nekece teheqekî ême bime xem nîne em karin bi Çîna jî bimirin ev alîkî meselê alîkî dinê jî rêxistinekî bi navê Kurda îro li piyaseye ke ennew ew ê Silhedîn xanna bikiran bilê xwe biçûna çat kapî bikirana wê çayekî vexwarina Çaya Akşener. belê Akşener lê Hareketa Kurd di şexsê PKK da wisa qirêjî biye ne desthiladarê Türk ne jî muxalefetê Türk naxwazin bi vê bivanara resmekî müşterek bidin bû ku mesele pir qirêj biye mixabin yani rewş ev e keko vê em zanibin yani CHP bi hev ket bi hev keve yani Ez ê bipirsim. Ez ê wî jî bipirsim. Ez dixwazim cavêka wî bipirsim ji xwe. Li gorî rapirsiyên ku hetanî îro tên kirin dengê ittifaka millet û ittifaka cumhur ama bêje 50-50 bîna hebe sedî çil filan û bêvan. Îcar û li gorî rapirsiyan jî dengê HDP di nav ji sedî neh û heya sêzda dertê. Tê gotin ku ev dengên HDP here kîjan alî wê ew alî kar bike. û HDP jî di serê ewil de hin rayedarên wan a ez nava naxwazim wisa hema bilê bikim digotin ku em şaredarê Enqerê qebûl nakin. Yani dihat wateya ku em şaredarê Stenbolê yan jî Kılıçdaroğlu em ê qebûl bikin. Yani terefê xwe kevş dikirin. Lê piştî van bertekên ku ji HDP re hatin kirin vê gavê dibêjin ku em ti angajeyî ti terefekî nînin. Yek wek pirs HDP partiyeke divê ez partiyeke Tirkiyeyî me. Bi çepê Tirkara ew ê ewan jî tifaka ked û azadiyê ava kirine. Lê ji alîkî din de jî HDP serkêşiya tifakeke bi navê Tifaka Kurdistanî dike. Tu biya çawa dibînî. Belê. Vê meselê çawa dibînî. Belê. Ew mesela ew ê dengê xwe bidin kî û ew ê bistînin gergwere bîrawe salekî berê gelek partî stûrî dikirin. Yani wisa bê prensîbin ku vana wisa însanê belengazin hevsarekî ketiye stiyê wan û wan pey xwe dibin derewa dikin vana kek Henîfî ev vana ew belediye reîsiyê ew ê jî bibe kandîdat ew ray bidin wî îsanê ew çê navî Mansûr Yavaş yani ew ê bidin wî yani ji xwe ana piştî êrişê reaksiyona Meral Akşener vana ji xwe gav paş vadin gotin em ti tişkî ji we naxwazin newsa salkî berê digotin lazim e em kandîdatekî müşterek derxin bi hev re derxin lazim e em bi hevdûra desthiladarîkî hevbeş were vücudê ara ji wî jî gav paş ve avêtin û çepê Türk jî kek Henîfî ew ê bi wan îşê xwe biqedînin piştî ew bibin parlamenter ew ê ji xwe yani ji xwe vana li hember çepê Türk jî piçûk in yani çepê Türk vata dibin parlamenter ji wan vedixetin û nikarin ji wan re bêjin telefîz tu gotinekî nabêjin yani ew mesela çepî ew mesela ew Barış Ünlü wî akademisyen Barış Ünlü ew kitêbeke Türklük Sözleşmesi ew çepê Türk jî bi xwe
خودی وی ستاتویه خودی وان آوانتاژا ترک بوینی نه لنبر کردان پککجی کردا وک حمال هن روشنبیر بله کردا بله وک بله حمال بناو دکن او امتیاز امتیازین ترک بوینی ککو بله چپه واندش هنه yani بله دخودا dibînin ku piştî bin parlamenter her axwe bikin yani divê wekîne ji xwe beşek ji wan dibêjin em were rûnanên ew teqape û yên dinê divê em were ji xwe rûnanên yani ارê ارê ez ê disê gotin ji bo Kurda bêjim ez ê biqedîm henfî ارê ارê em biqedîn wayê dirêj saeta me nakim temam bike Kurd dibên çi bikin yani bi qereeta min Kurd divê sê tişt bidin pêş yek jî me gav kî berveta zimanê Kurdî kir بله ger ku bifikire Kurd ew ana HDP te goya behsa platformekî Kurdistanî jî dike dibêje ku بله. Kurda rûne û Kurd jî ew ê herin wana bidin bisînin ez şexsen bi rayên HDP çûyîna parlamentoyê sendina desthilatdariyekî piçûk mehellî jî belediyê siyasî ye ez hem duwarê siyasî da tiştekî pir çewt dibînim tu înkara xwe dikî tu xwedixesînî duwarê siyasî da xesandine بله di wekî dinê jî ez ya tiştekî bêexlaqî dibînim yani tu vana çûkê tecrübê wan pirin keko yani tecrübe wan pir însana piştî ku tiştekî din wan ênê bi wan ji bo barzanê gotina wê bêjin mecbûr tê jî wan gotinê wan tekrar kî gel tu bêjî Partî Demokrat xaîn e ku tu nebêjî ew ê bêjin ka were hesab bide me yani ew ê komisyonekî bidin ser de loma jî wekî din jî mihîm e yani em îro 10 kes bin jî 20 kes bin jî divê ku em bi pirsa alternatîv bo xwe esas bigirin wexta ku tu xwe tê jî binê baskê wan keko nema tu bî alternatîv tu xwe dikujî întixar e lê بله bu anda hevkarî tê kirin bi AK Partiya jî tê kirin bi fazilet û em bêjin dawa û êdîna jî tê kirin sê tişt mev de pêş yek jî zimanê Kurdî di do nasnama Kurdî بله sê ger ku em bêjin bi HDPya rûnin yani îro başûrê welatê me hêdî hêdî başûrê welatê me ji sedî not û heftê yîkek ku dixwazin bin dewlet yani divê her Kurd li serê wacib e ji vê îradê re hurmet bike ji xwe hûn wek بله. HDP di programê we de heye û ji bo Filîstîna dewlet xwazin êsisiya jî divê ku ji wan were xwestin li hember dewletbûyîna başûrê Kurdistanê dernê û ji bo Filîstîniya çi dixwazin wî bixwazin lê mihîmek e ku ev tişt ji bo van tişta divê mekanîzmekî were yani wexta ku meriv hinek tişta bide pêş û meriv ji bo îcraatê jî li ser be çêtirek mev derva be بله Yani- کک سالم وقتا me pir ez ê digotin derbas bêjim bû biqedînim ez ê digotin bêjim Bele. biqedînim me mekanîzmekî çê dike komisyon û komîte ava dike بله û vê tiştî dinivîsîne ji raya giştî re aşkere dike ez zanim sedî not û neh ew ê riayet nekin li sedî yek jî riayet bikin canê destkeftin e weta riayet jî nekin ji xwe em wek Kurdistanî mewzîkî bi dest dixin belê بله ام درباسی مجارا خوی سسیا ببن کک باران امیشته اینجر ناباور که دورا کک سالم اینجر کک سالم میچوتاکیس چند مهبری چو کنگرسا امریکا و لور د کنگره دا پیوی و کنگره وک پشتگیریا خو نشانی ویدا حتی د اخافتنا خدا بحثا ترکیه کر بحثا کو خواست کو امریکا F-16 تیارین F-16 نفروشه ترکیه و فلان و بیوان پشتی وی دنابا ترکیه و یونانیستان دا هر کوچو
و او بلند بو استا ام بيجن آلوزیه بلند بو دسیرو بره اردوغان جوینا کابینه درکت روزنامه‌وانان جه پرسی اوی گو برا یونانی İzmir'e biranekın o go ev gotuna xoy koş boy Kurdad go incar qey Yunan ajiwe Kurdad vinin indi go em mümkün ko em şebeke jinniş kava verin tehdit kir İroji em bejin ev beravaniya Yunanistan'e a Bahre به چند فشکا بری کشتیه که دا او لبره کس بریندار و مریتنن لنزه بوزجا دای او گراوا بوزجا دای لنزی وره یونان دویژن که او کشتی کتیه ناف آوامه سینوره me جوه بونه برالاندای و ترکجی وان پروتستو کرن تدویجی اوی چیه ترکیه دخوازه به یونانستان را شر بکه مسئله چیه چنینه از خوازم شتیم بکن بله که hani في Türkiye direkt en baş bibinin İro صدی حشته چکی خو او چیت کرد yani de hereme da خو دولت هری بهست دبینه او لگور هزا خو پارت خوازه yani 5 sal beri Rabun Kıbrıs'ı işgal kırın juan ama o ev tehdit wan yen ser graven Yunanistan'e ciddine cidil de bejin yani bu ev dozda adaya ku de mesela Lozan'ı da devre İtalya'yı bunu o paşe devre Grekland'ı bun Türkiye vitçi kabul nake دول گور هزا خواه پارت خوازه الگور قاعدة من تهديد تركيا جدينة يعني ممكنة هنا كسف ياوك جبوه البجاتين يجي دون الخينن ليه دولي واندا افتش هي نت تكتيكة اساسة تخوازن فيتشتي بدسخن ليه راكسونكي مزن ديتن يكتيا اوروبا ده هزوانه اساسی هنه هم آلمانیا هم فرانسا و کری هلوستا خود دیار کرن فرانسا هلوستا که حشکستان گو کو وقتا ترکیه تشکی وسا بقومه گو امه بیونان عرب کن شر yani ev tehditeki Lember Türkiye tabi got امه lember Türkiye şer yani ev reaksiyona ev xurt bu ve gidin le Bakur Putin ketiya roşaki xarab yani ev çünkü siyasete Türkiye ya 200 sale neteli cumhuriyeti beri cumhuriyeti hep siyasete balanse bu kardani hezal hember hep dan evkirin İro Putinci haftaki yeketi roşaki xarab yani Zelenski daya pay o Putin drave yani dur 10,000 kilometre kare erdi hoş para sandın Nare usad bejin vidi seroida bale yani ev vera uçeji Kirku hem reaksiyona derva ve Amerikacı helvesakı vekili diyar kir şu hezer Amerikalı ve deri bicikrine hem Trakya hem Jilvan grave mazın Türkiye vitişti das sekrandın nermgirt İro Miçotakçı beyaneki heye demaha Oktober'e da یکیتیا اروپا معلومه و سروکاتیا یکیتیا اروپا دست چکسلواکیا ده نه سروک یکیتیا اروپا دمها پیشتا جوینه کیتیز کن لپراگی میچوتاکیچی گو yani ام نلدجن که ترکیه جوره به جوینه yani جوین فرمکی سیاسیه o Türkiye جوره دعوت بکن yani nerm bu Türkiye jibukul hember xor reaksiyona ki mazindi spara gavabet o xane yani devletin vana danusandire wan tüm heye şarj karım kire bidin bistininci le naha roş
nemtire tabii ku em bêjin ew gemîkî do gemîkî sivîl bû ew gemiya Marmara ak çûbû ew ê Filîstînê tê bîra we çend sal berê çû ew ê alîkare bibrana Xezayê Mavi Marmara. Mavî Marmara ew gemî girekiya çend ew qavêtê gule berdanê lê Tirka vî tiştî nemgirt belê yani Türkiye dixwaze wan Navê wê keştiyê bi texmîna min Anatolyayê ne Mavi Marmarayê a ku vê gavê gulebaran kirine. Anatolya mümkün e. Belê. Belê Kekbaran niha gelek baregehên Emerîka li Yunanistanê hene. Li gorî hin jêderan, hin çavdêran tê gotin ku Yunanistan erê belkî ji bo ku hêdî rê li hember Rusya bigire ji bo behra spî lê mesele ew bi tenê nîne mesele ew em bêjin pêşî lêgirtina Tirkiyeyê jî ku Tirkiye êrişî Yunanistan neke. Yek jê em zanin ew qirqa çiye dibêjin li hema li ber sînorê Edirneyê li ber wî çemî yek jê li wîre baregeheke wan baregeheke wanî mezin jî li Giritê ye. Gelo tu dibêjî ew ê Amerîka misade bike ku Tirkiye li Yunanistan xe. Ez tiştekî dijî pêva deynim Yunanistan jî kek salim ew kir lê Yunanistan jî duwarê leşkerî da divan salê dawî da hinkî dijî ew jî xurt bûne. Tu dibêjî çi? Tu dibêjî wê şerderê di nava wan da ya wê Tirk nikarbin cesaret bikin. Aboriya Tirka jî bide ber çavê xwe ew ê Tirk dikarbin çi bikin. Belê. Spas mamoste ji destê me de ez ê Kurd bigirim. Niha Yunanistan û giravê Yunanistanê û wekî dizane sala 1923 heta çûla heta duê demê da wan giravên ki niha li ser gengeçê tê kirin teslîmê evê bûn. Teslîmê Yunan bû. Yunan jî mafê wan heye ki parastina giravê xwe bi her şeveyê bicibîne. Heger kir bi ser duê çarşevê da. Tu dizanî devleta Tirkiye wekî xewna xeyalê xwe yên Osmaniya ji wê derê bigirin hemû Balkaneke destê wan bike ve heta dîsa viyana carkedinê dixwazin dirêjê wê derê bibin. Eger mümkün be destê wan bike ve ew xemr û xeyalê wan lê heta Başûrê Kurdistanê jî bigire destê xwe Ereba jî bigire destê xwe hemûya bigirin carkedinê bin destelatariya xwe. Ew xemr û xeyalê wan e ew xewna xeyalê wan jî tujar ew nabe kêm nabe ji ortê jî re nabe. Niha heger mecalekî wanê yên aborî yên siyasê derfetê wanê yên askerî jî hemû dest bidana ku derfetê askerî em dikarin bibêjin di her şeveyê de dikarin berevaniya wê tiştê bikin kêmtirîn bi Yunan re tenya serê xwe bibin ser lê ne aboriya wan ne jî rewşa siyasê ne jî rewşa dunyayê îcaze nade ki wekî destdirêjayiya li Rojavayê Kurdistanê dike ya jî demdem li Başûrê Kurdistanê dikin bi vê şêweyê destdirêjayiya li giravên Yunan bikin û dest bavêjin. Ev piçekî zehmet e. Yani bêxwedînên kêmtirîn mîna me mîna Kurda bêxwedînên ew. Di vê warê da Senato jî yên Pentagon jî Wezaretê Dervayê Amerîkê jî gelek vekirî eşkere bersîva vê tiştê da gotin bi her şêweyê tiştekî wisa ne em îcaze didin nem jî ew kî tevlidanekî wisa rê bi çi şêweyê em îcaze nadin. Yekîtî Ewropa jî bi her şêweyekê bi tundî bersîva vê tiştê da kak salim jî dest nîşan kir Fransîzî gelek eşkere duwarê askerî da ew xwe jî nîşhelbest yok nîşanda. Alman bi xwe di vê warê da gelek tund bersîva wan da vekî Fransîziya yên warê leşkerî da helbestekî xwe vekirî eşkere diyar nekirin. Lê hemû kes dizanin çi Yekîtiya Ewropa çi jî Emerîkê bi çi şêweyê
Yunan teslimi evê nake. Vicdana yên deselatariya Tirkiye nake. Ew ne mümkün. Ew tişkî wisa çê nabe. Yani Jare tedveci şevek jiniş kavan nikarın. zehmet e. Gelek zehmet e. Lê lokal çê bêje müdaxale dî desta bê kirin. Ez wî misyoger dibe wisa bibe. Eger wisa nabe Emerîkî dibe bi xwe xwe bikuşe ji xwe. Bak vekî dinê çare wî te namîne. Çünkü Emerîkî pêşhaziriya vê 5 salê dawiyê taybet li Yunan hemû giravê wan du sê cî te destnîşan kir. Zakynthosê bigire heta bigire Rodosê yani ki o nêzîkî 21 giravê din jî henin. Li wê derêje de barê askerî de jî damezrandina xwe bicî kirinin. Pêşwazî ne tenya pêşberiya yên Tirkiye yên Çînê jî yên Rûsa jî hez dikin bi şêwekê xut bikin. Ji xwe Çîn mümkün nine bi şêweyekî bi vê derê desthilatdar bibin. Çünkü di behra spî de ne hêzê wan heye, ne awayekî wan heye, ne hêzê wan askerî bicî kirin li wê de heye. Lê Rûs ketine tengasîkê mesin li Ukraynayê tiştekî hesab nedikirin bi serê wan de hatin niha çawa dikarin ji vê derê xelas bikin hesabê wî dikin. Ew Erdoğan wan xelas kir. Bele eger bikar be xwe xelas bikin li wê derê gelek ew e lê divê me ra bi rastî jî bi şanazî milletê Ukraynî bi dilocan pîroz dibike. Zarokê xwe, pîrekê xwe rêkirin Neteweperwerî ew e. belê derxistin derbayê welat zilamê wan, xortê wan li wê derê me parastina haka xwe pîroz kirin bi her şêweyê ku hûn dizanin gelek însan dibêjin ki Ukraynî Rûs yekin bi her yek milletekî nin çavkaniyê wan yek e her wiha dîsa jî ji bo parastina îrada xwe yên siyasî yê netewî berxwedan û bi ser jî dikevin. Belê. Kek baran saetek û 12 deqê me qediya em berbi fînala xwe da em mecbûrin herin. Ez ê hema derbasî mijara çara bibim û li ser wî pirs ji te bipirsim. Li sala çûyîn vû bawerke hilbijartin salek zêde ye yani nêzî 2 sala ye hilbijartin li Iraqê çêbû duwan hilbijartinan da Rewta Sadir bû partiya yekem û helbûsî ew koalîsyona Sunniya ku temsîl dike ew jî di nav Sunniya da bûn partiya yekem û PDK jî li Kurdistanê bû partiya yekem. Evan her siyanê gîştin hev gotin em ê serokkomarekî û hikûmetê hilbijêrin lê belê nehiştin. Bi taybet wan hêzên şiî ê bi ser Îranê van nehiştin. Sedir jî ewilê biryara vekişandina parlamentoyê da û paşiyê alîgirê wî parlamentoyê dorpêç kirin, çûn îşgal kirin wîrê ketin hundirê parlamentoyê nehiştin parlamento bixebite heta êrîş li ser wan çêbûn bi çekên giran û şer derket bi dehan kes jî di nava wan da birîndar bûn paşiyê jî Sedir ji alîgirên xwe re got ji wê xeta kesk vekişin ji wê deverê vekişin ew jî vekişiyan vê gavê weka zimnî di navbera şiîyan da zimnî wek agirbestekî çêbiye lê em bêjin alozî berdewam e Sedir divê gere ew bibe gere em bêjin hilbijartin ji nû da bên avakirin. Sedir li gor xwe divê ez temsîlkarê xeta neteweperwerê Iraqê me a Ereb neteweperiya Erebim û êdina jî wek ewkê derve bi nav dike taybet ê Îranê bi nav dike ew jî serkêşiya wana em bêjin ew serok wezîrê berê Malikî Xezalî û hûn dizanim kî hin însanên tundin di destê wan da hêzên leşkerî jî hene wek Heşd Şabî filan. Îcar eviyanê tabî tesîra xwe li ser siyaseta başûr jî dike
başur jî vê gavê îro hin gotegot hebûn ku pedeke û yeneke li ser serokkomariyê li hev kirine çi qas rast ez nizanim lê ku li hev bikin bi rastî baş e. Îcar wek pirs Sedr dixwaze çi bike û divê Kurd çi bikin. Bu kurtasî hema te bêjî. باشه سپاس مامۆستا نها rewşa Başûrê Kurdistanê jî ji paşê dine pir zêde dûrtir bûne mesela yên desthilatariya serweriye yên dagirkera da pir dişibin hevdû li Îranê wîsayê li Iraqê wîsayê li Sûriyê wîsa bû li Bakurê Kurdistanê wîsayê gelek dişibin hevdû komûnîstê wan bigire çepgirê wan çepgirê wan bigire îslamîstê wan muhafazakarê wan hemû demekî bê bi mesele Kurd û Kurdistanê bi şevekê dine difikirin. Lê li Iraqê pişik cewazekî biçûk heye. Cewazekî biçûk mesele ev e Sadr hez dike hereketa Sadr hez dike li Iraqê bi rastî desthilatar bibin li wê desthilatariyê jî bin tesîra Îranê pişik dûrtir bibe. Îrada xwe bi xwe bicîbînin. Lê li Iraqê desthilatariya Iraqê ev tiş gelek zehmet e. Iraq bi xwe ji xwe miletekî li hev hatî nine miletekî yên dîrokabî ji kevneşopiya ew ê were nîne. Yani her dem ji bo perçebûnê amade ye yek çûrûskekî biçûk ji Hasan Hüseyin bigrin divê dema ji wê demê bigire heta îro roş ve şerê navxayî ew ê her berdewam me ji ber şûna jî ew her berdewam bikin. Yani ew bi dawî naye. Sadr divê warê de hez dikin Kurda wekî ew dest nîşan bikin. Yani di navbeyna wan da wekî aştîxwaz navbeyna wan da aştîkê ava bikin divê warê de rolekê bileyzin wekî partnerekî xwe yên Kurdistanê dibînin lê alîkî wê dinê heye mesela mafê yên Kurd û Kurdistanê yên sürüştî û ku wekî madde 140 da me yani li Başûrê welatê me hatû cîbejî kirin destnîşan kirin nebû cîbejî kirin destnîşan kiribû divê warê de jî mixabin wekî yên partiyên dinê wekî Sûniyê dine wekî dinê yên Şîyê dinekî girêdanê wekî Malikî girêdanê wan li gel ew ê ye Îranê ye desthilatariya Îranê ye wekî paramîlîterê wan wekî ew ê wan ji xwe kar dikin li wê derê di ji wan pir zêde cudayetî vekirî eşkere li warê erdnigariya Kurdistanê de ew ê wan zelanîne. Bi wê derê carkem destnîşan bikin. Yani Kurd divê Kurd çi bikin keko? Kurd dibin yek çeşit yekrêziya malê çareser bikin. Mafê Kurda tuneyekî li Başûrê Kurdistanê îroj ya ji îro di çapemenê de me hemû xwe de temaşe dikin. Yekî Niştimanê Kurdistan û Partiya Demokratîk Kurdistan li warê Serokvezîr da gihîştine armancekê yekê hev beşdarxîne. Ev ji bo desthilatariya Kurdistanê jî şerm e. Ne ew e. Cikî ew ne cî şanaziyê nine. Ne rast e. Dibe Partiya Demokratîk Kurdistan ku serkeşiya yên Başûrê Kurdistanê dikin di hilbijartina da jî yekemîn partiyatiye millet layık dîtî wan kirî partiyê yekemîn bi çi şêweyî dibe birabêje Partiya Demokratîk Kurdistan bi serokatiya xwe vê mesela çaraserkirina serokvezîrî jî heta niha yekî Niştimanê Kurdistan û hizbên yedinê Başûrê Kurdistanê heta îro dibe çaraser bikirin çünkü pêşkeş ew e. Yên garantiya yên Başûrê Kurdistanê devleta Kurdistanê jî yê hejmarekî mezin û millet pê şanazî hanî Partiya Demokratîk Kurdistanê. Partiya Demokratîk Kurdistan bê rola xwe baş bileyze û vê tiştê çareser bike. Yani bo Kurda jî eybe yek salonî fişûn da bikaribin li hevdû werin bêjin kê me destnîşan kir hêdî em dikarin ew kî derxîne. Namzedekî hevbeş derxîne. Ew şerm e bo me şerm e. Ew çê nabe. Ka keko em înca ji kek salim bipirsin. Wexta me Kurd ji wê bonê ez hinekî cana xeberdanê we dibirim gere hûn li qusûra min nenêrin. Kek salim. Sekreterê Polîtbüroya PDK Fazıl Mîranî
رزدار فاضل میرانی دبیجه لعراق حکومت هیه لدولت نهیه ته چاوش روید کی بیان بله يعني مسألة دولة أساسي يعني اف قوتن جبو كرداجي تعلقا هي دستنشاند كه يعني جبو ستاتيا كردا دا آلي زاغونا بنجهيدا هاتي دستنشان كرن اف دولته يعني وقت اف دولت هره سبيرو يكي وك صادر وره نماكو كرد دستورeki اوا بنفسينن بدن نفساندن والجور امكانه خو تخن اجراتي او جبنيتشه لو ماجي كرد دبي بي قيد الشرط جوي دستور خودي داره تاني دسكتي رو اون ولو كي بشكل مزن يه دستوري ناي بيك انجي لي اف دستور كردا دقادا نامنتوي داجي كريه هيزكي مشروع او ريد وكريه ري خوش كريه داغ كرد بهيزن دنيا ديمقراطيك را بدن بستين کک سالم از خوازم دبردا تکم نابری تی گوتن کو پدک وقتا کو به هلبوسی و صدر را لهف کرفو دلهف کرنا واندا ماده 140 جهبو کو اوی بیب جیب جی کرن و چی جهبو او دادگاه بلند بغداد کو کردا وک کورسان و دادگاه بنافتکن ده حقیقت خود آجی نلگوری ام بیجن مکزاگونا عراق هاتیه دامزراندن و او جی هبو لغو کرنا و جی هبو از وقتا تلویا بنیری تی چوا شروع بکی كاكو بارتي ديمقراطي كردستان چي منطويا ملت كرده نتن الباشور يعني وقتا فرل مثلا من لهر چار پرچه كردستاني اف هشمنديتيه كو ملت كرد بهوا گريده بكلينه و سبيروجي كدسترادار يعني بارتي ديمقراط قال لك خوديهش اوكي اسمونكي دو دري اوكي بدوره لو ماجي او تشترك تدبيجي راسته يعني فانت جبوكو او ماده كناتن كت نغتي اجراءاتي و بخوا محكمة فدرال قانوني بيتونه لقول قانون قرار محكمة فدرال كواليسيون كي بونا لإيرو تاني سي كورتيغانه يعني فانت تشتغل وساكريكو محكمة فدرال وك امورك يد دستي ايراني او بي الكرداتخه اف اف دبي كورديتن من بقولنا تشتكي دنيج هي كرد ده هر حالو كاري ده كحنفي دبي خال بغداد بدن تفسير كرن او جي چيه و هر وقتی خوازم هی کو تبعسا کردا کر از خوازم تشتكي تجيشتا برسم daha rastî de tiştaşta pirsın û em vê mijarê derbas bikin yek jê ev rayedarên em bêjin kenton ew hêzên navendî yên Amerîkayê fermandarê wan a General Michael Eric Kurilla û tevî generalê ku berpirsyarê koalîsyonê wî jî hilda û çûn به سرک وزیر باشور کردستان را به کک مسرور را هفدیتنه که کرن و بحثا چاکسازیا پیشمرگه که همو هزین پیشمرگه به وزارت پیشمرگه با بگریدان کرن هفته چواته چما هزین ناونتوی دخوازن که هزین پیشمرگه ببین یک sebebi çiye ev yek dedi aji bu kurtasi Kurd ev makazagoneki nu dibêjine me çekin dibe makazagoneki çawa çekin ama bu kurtasi ji kerema xwe biçe besata makazagon herema Kurdistan'ı ne eri بله او makazagon mexabin yani hatiye çekirin yani de komisyonu da
سێ تاسلاقی ماگەزۆنە هەنێ لێ بله ئەو پرسکرێکên سیاسی rê nadin ku ew taslak ew reşnivîs werin meclisê hazir e ew makeza hazirin di parlamentoda ne di mesela ew da ji xwe piştî wî tiştî ew Babekir Zebbarî beyanekî da بله goş bû Amerîka ewlekariya hewlêrê goş bû Amerîka xeta sor e yani بله çi hevgirtina pêşmerga çi ewlekariya hewlêrê Amerîka meselê di çerçeva Iraqekî yekgirt ya dibîne îro divê evî tiştî bibînin yani Amerîka piştgiriya dewletekî Kurdistanî di vê pêgavê da اره nake دبه عراق خورد و کردستان yani Iraqekî yekgirtî Kurdistanekî xort yani Evet. siyaseta Amerîka îro ev e yani Kurd jî vî tiştî dibînin lê Kurd dixwazin zor bidin vê hereketa ew ê jî hereketa Sedr jî ku hêdî hêdî herin konfederasyonê sîstemekî konfederal were vücudê ji xwe çend roj şûnda ew çil-rojiya Hiseyn diqede Şîna Hiseyn بله yani tê gotin ku ew merciyeta wan kî ye bêjin Sîstanî ye ew bikeve nava wan ew Sedr jî hêdî hêdî nerin belê hereketa Sedr ew îro yani hem hêvîkî dide hem imkana wî hene hem jî rîsk hene Kekbaran jî destnîşan kir yani di van noktaya da jî a esasî ew e ku Kurd hev bigirin yekîtiya xwe çêkin ji xwe Cafer Emîn ew endamê Polîtbûroya Partî Demokrata Kurdistan do beyanekî da ku hev kirine yani vêya mizgînîkî bû biraz dilê me tev xweş kir بله Yani اما هم em bêbîne. کک سالم اما هم جبره درباسه روجاوای کردستان ببین وقتا مل سرمه زختک دانیه سرمه ام مجبورن لگوری وقتا خود هرن ایجار از دخوازم اما جاردن اشتر دست پی بکم لگوری رایدارین روسیا هزین بسر ترکیه لعفرینه شونوارن دیروکی تحریب دکن هنک تشتا جوری ددزن و دوین ترکیه و لور به بازار رش دا دفروشن اویک ایجاد تشتکی دنی چند روبری لقامپا هوله شر دنابرا داعشیا و هزین حسده و درکت herhalde şaneyek daişi lewê kampê viye û xwestine ku derkevin dervayê kampê û bi hev hisyane teqandine li hev di endamên Hesedê jiyana xwe ji dest dan û yek ji daişiya jî ez bawerim mir hat kuştin û cavdinê şeş heft hebûn wana girtin ایجار هزین کنتومه او هزین ناوندی امریکا اوانا رابون پیامک سرساغیه دان حسده او دیسا به حسده را ج کامیشلو و بربه آلی دیرکوان درادا او که کشی چکرن وک نیو مانورای که لشکری چکرن و به وان جنرالین حسدیرا وینه منه هشاندان و ترکیه نکی کتن کریزه گوتن افچه گویا ام تفکیه هفن فلان ده چه بیجی امریکا خوازل ور چه بکه و دوی کو کرد چه بکن اما کرتاسی که اکسالن جبر کو وقتا مفتر برندک مایه هذه دقوتنا حنفي د هذه بركن ببر د ميثولوجيا يونانية دا بزاني زوس خدای وانی هریم بزنه بله سيسيفوس اوجي قرالكيه ببني ملكيتا زوس دا كارتكه لي سيسيفوس راد بس سركي زوس افشاتكه بله زوس جزاكي دي
جزايوي توقع ام بشيت بين توقع لعنتيه اري يعني زناركي دقاسي بدنوي بسيفا جريد ده اري ودبالكي نوت درجه دا او هر حتى نيري بالي ورا بركي اش بيوادانيه هر نيري بالي ورا خواري يعني كك حنيفي اف توقع زوس ايرود سي ملاتي كردايا يعني دبي فيت سي ببينن يعني اوجي قنديله يعني كاكو يعني بككيه يعني بككر ايرو جبو ايدئولوژی خواه کی نایلون ستاتوت خوازه يعني افنا د علم سياسات ده هي نجي د حقوق نملتوي ده هي يعني ستاتو جبو زمانه جبو قلانه جبو ملتانه جبو كولتورانه يعني لي فانا هرمكي ناف لي داينه قوتنا باكوري سوري و تخوازن جبو في بهرمي الجور ايدئولوژیا کجا باکور روجلات كاكو باكور روجلات نتوي ديمقراطيك ستاتوت خوازن يعني امريكا فيت سيج منو تا خوشتر دبينه بله امريكا بوان را تني تيكليين عسكري داتينه و الجور برجواندي خويه امبيجن هرمي وان بكارتينه تدريجي امريكا دخوازه وان كدي بك امريكا خواست يعني امريكا وقتا وان سي كسي واني اساسي جزا داوانو جو 3 مليون 4 مليون برا امي بدن ايكوان بينا بدما او امريكا في شي جنوتا شي ترزانه لا امريكا ناخوزا تو مربكي ورا كشتن فاناجي يعني برجوانديكي هف بشيه واناجي جيرن يعني نكو هما بياي امريكانه او جور خود بيجو ام تكتيكسكن ام امريكا بكارتينن وامريكا جي دفي برسكري كده يعني تخوازه حتى دمك الهرم الميلا ليه جبو امريكا اولكاريا هوليري حتى صوره حنفي دفي كنت في باشلان يعني بله. امريكا فيتشي ابدا قبول ناكه جبوكو فانا جروجافاي كردستان تاني ايرشي باشري كردستان تكن دفي نقطه دا مسئله چاره سرکرنا سیاسی امریکا تو چرچوا جنوری دا لیدنره جنوره ایرو مریه آستنا هاتیه نقطه کی اوجی ختمی او تش يعني او هفير قال لك افل ده تدريجي او حكومه سوريا دوله سوريا ده براستي رژیم سوريا او ادكار تركاج اخا سوريا ادلب و روجاوای کردستان بله از بجم رژیم سوریه ترکا پرتر تعلق دبینه چونکی وانا هزین PKK حاضرن به اسحاد رجای فکر لی ترکیه دخوازه شریکاتی کی نول شامه چکه او هزین پیکر يعني لدور 8 مليون نفوس دبني حمايه تركيا ده بله يعني تركيا تخوازه علی کی دا و نفوسه بشینه سوریه لی آلیک داجی لشامه اداره کی هفبش پیک بینه جبوک ترکیه کتیه بینه بارکی گران پری ترکیه انا نواوی 8 میلیونی دا در باسته پوستخانه ترکیه تلفن ترکیه قیمقام ترکیه یعنی اف بیه پرچکی سیستم ترکیه نکرده در جیبه ده هره خواست هنک تش بشکر رابون آلا ترکیه شوتاندن يعني تركيا كانت بله سباس اري ايجار كيك باران تزاني از تمش كوري داس بيكن نها او وان سروك وسرورين داعشي دحف سروكي واني فيداوي هر دوجي للنيزه سينوري تركيا هاتن كشتن و وان دبرکو دبن کنترولا ترکیه دانه لآل ایدلیبه و چل آل روجاوا ایجار سروک کیوانی سرکرده کیوان ده براستی به ناو دنگجی دو پرهانه ناو ترکیه هات کشتن تدویجی ابانا تف تصادفن
Yani çıma Türkiye, çıma nezi Türkiye, çıma ciyedbin kontrola Türkiye'de. Gelo ji dervada vakta hûn lê dinêrin. Ji Avrupa hûn li Rojavayê Kurdistanê dinêrin. Gelo pêvendiyê Türkiye wan hêzên tundrew ew Türkiye çiqa tevî hebin, çiqa hevbeşin. Kekuneş derva ez gelek nêzîka ji ber sînor da jî min temaşevê rewşê kirin. Ne ez ji dervada vakta dibêjim ez em bêjin di medya wan welatên ku hûn lê rûniştîne di medya wan da jî gelo behsa van tişta tê kirin anna. Nana gelek Bînin anna. gelek eşkere ji aliyê Rojavayê Ewropê jî gelek eşkere tê zanin ki finansayê Daişê destpêkê heta demê dawiyê koridora herî mezin aliyê Tirkiye. Hemû kes wî dunya dizan, hemû kes eşkere bû veşartina wî beriya wê yên hêzên İslamî yêdine bi navê rêxistin yêdina hemû civan de di nava Daişê de bicî kirin. Îjarê çûndina wan li ser sînor bi çavên ew ê yani lê mezin lê nêrînekî ji derva jî yani ber sînor da jî tehdîtkar bû wan tişta bîtana gelek eşkere bû hereketê wan li wê derê baregehê wan ê nêzîkî sînor da herdem bin kontrola ew ê dabû. Tirkiye desthilatariya Tirkiyeyê dabû û wana bi her şêweyê bi kar hane. Niha kuştina wan her sê kesên ki yên desthilatarên yên Daişê ew mesajkî ji bo ew ê ye ji bo Xerbê ye yani dixwazin bêjin em pêşberî wan gelek bi tundin niha egerê wan tişta jî bicîtînin. Do piştgirê wan bû li nexweşxana Entabê li Rihayê heta bigêjin yên Edenê de gelekê birîndarê wan ew kirin, derman kirin, wan xwedî derketin, lojîstîkê de alîkariya wan kirin bi her şêweyê ne bi ew ê bi tirên ku behs kirin ji ber sedemê wî hinek rojname wan wekî xayîn hatin îlan kirin ji Tirkiyeyê baz dan terk kirin wê derê di rêya Tirkiyê de jî de ew ê de jî gerek eşkere vekîlî wê hate ew kirin zelal kirin ji ber wê sedemê ew e îjarê niha Kekbaran. belê Kekbaran. Ew ê hevkariya Amerîka û Hesedê. Ew ê heya kurê bidome bi ate. heyan bercevendiyê Emerîkê li herîmê ku daxwaza wan berdewamiya bercevendiyê xwe li vê derê parastinê wê hebe ew ê berdewam bike. Yek. Yên duyemên jî ez yek mînakî biçûk dixwazim bidim. Raka hûn zanin paytaxta yên Daişê bû li vê derê. Li şerê Rakayê de yên fermî hate weşandin niha eger şaş nebin bîran bida dor 7,000 heb yên Kurd li vê derê hate kuştin. 7,000 heb Kurd hate kuştin. Yên Emerîkê gelo hûn dizane çend heb leşkerê Emerîkî hat kuştin li Rakayê. Yên bîran bida maye 11 ya 12 kes bû. Niha Kurd li Dayîna Xwedê ev. Niha mesele çi? Yani ev Ku trajediye hemalê merva hebin di ber merva da kar jî dikin. hesede Fedayiyê merva hebin xwedin kuştin jî. hesede pek paramilîterê yên Emerîkî hemû dunya vê tiştê baş dizane. Heger Emerîkî bikaribe bercevendiyê xwe li gel Esad wê çaxê ew bikirane wê partnerî bî bibana. Lê Esad partnerî bîne be Esad partnerên yên Rûsa bû. Bi wê şêweyê meşiya bi alîkariya Rûsa fiîlî şerkirina wan di herêmê de heta îro roj Şam ji ew ê neketin. Yani qismekî Sûrî hîn destê wan de heye. Devletekî Sûnî ye. Di wê devleta Sûnî jî li bin parastina lê Rûsa hinek alîkariya Çînê û gelek alîkariya Îranê jî heta îro roj piya wan. Niha problemê yên herî mezin Kak Selim jî destnîşan kir talûka xeterê herî mezin devleta Tirkiye ji bo ew ê hem herîma Kurdistanê em bo Sûriye. Hemû dunya baş dizane ki demek li wê derê biçî bûn ji bo wê derê derketina wan aqasir asan nîne. Lê hesede an jî hêzên yên YPG li gel Sûriye rejima Sûriyeyên yêkem heta îro roj tekilî xwe qut nekirine. Herdem tekilî wan berdewam biye. Li Qamişlo tu temaşa dikê Qamişlo ber hev dûdanin rendarê Tevî hebin. belê belê bi tevî hemin bi hev dû re kar dikin. Yani niha
Ve em vê tiştê baş bizanibin. Demekî ji Kurdistanê jî veqetiya rejima Sûriye dewrdayî kirin, teslîm kirin, bi hejmar teslîm kirin. Hemû cîha bi hejmar teşê kirin, bi îmza teslîm kirin ku dake rojkirtinê carkê bigirin ser li xwe vegerîne. İşarê talîkê mezin herî ew bike ku eger heta bercevendiyên yên Emerîkî li wê derê di xeteriyê têda be, hesede partnerekî wan e gelek xurt e, lê tenniya bercevendî kî wem dikeve xeterê tê. Eger di sosiya wan li gel Kurda hebana kerem kir bi çavê rewşa Efrînê çareser bikin. Neyçene lingê wan nekeve Efrînê. Talankirina Efrînê nebana. Valakirina yên Ana tedbêjî wê diziya zeytûna biqede neqede. Vallahi zahmet e. Gelek zahmet. Zahmet e. Çünkü Belê. arş kokê jê kirin. Ew tişt Belê, em derbasî mijara xwe şeşa bidin. Ji ber ku kek salim li Swêd dimîne, mesele jî Swêd e, em ê ji kek salim dest pê bikin. Kek salim. Serokwezîra Swêdê Magdalena Andersson. Got em tu Kurdên ku nasnama welatê me bi wan raye, yanî hebwelatiyê me ne, em ê wan teslîmî Tirkiyeyê nekin. Ev jî di nav Kurda de bi rastî bû cihê kêfxweşiyê piçkî Kurd weka ku hinkî di jî wisa nefesek rihet stendin. Îcar îro ez neşaşim îro bû ne wisa hilbijartin jî hebû li Swêdê. We jî dengê xwe bi kar anî ne wisa. Gelo we Kurda weda sosyal demokrata we yan weda komünîst weda kê ez dixwazim hinekî ez wî merak dikim û çima Magdalena Andersen ewa derket û vekirî vî tiştî got. Tedî ewan û Tirka bi hev re rêkeftinekî imza kirine ku Tirk îzin nedin, ew û Fînlandê nikarin têkevin nav NATOyê. Mesele çi bû, çi nîm bû û hilbijartin ew ê encamê hilbijartinê em merak dikin bi rastî. Ez bawer dikim temaşevan jî merak dikin ew ê encamên hilbijartinê çi bin. Bi kurtasî keko. Di esna programda ez ketim pênca xeberê. Ez ketim rojnameyê Swêdî di wirda encamekî ku dibêjin encamê ber sindoqa, ber lokalê hilbijartinê. Encamekî muweqet e. Li gor Yani eko dengê xwe didin wexta dertên ji wan dipirsin dibêjin we dengê dipirsin. dengê xwe dakê. Ji 7000 insanî pirsîne. Belê. Li gor vê bloka çep û kesk sedî pêncî û yek e. Bloka dinê jî sedî çil û neh. Yani tabii encamekî muweqet e ku wisa be Andersson, Magdalena Andersson ew ê serokwezîrtiya xwe bidomîne. Yani xanimekî hêja ye. Xanimekî em Yani hûn Kurd em Kurd na yani beşekî Kurd alîgirê wê ne jî lê Kurd virda gelek organize kirîne bi hemû partiya da cî girtine û vêya tiştekî pir baş e. Kek henîfî ew li Fransayê Ermenî jî yani em Kurd vê noxta ji paran e. Yani Ermenî di hemû rêxistinê partiyê Fransî da cî digirin lê pêşmendîtiya wan diasporayê heye. Pirsa milletê xwe da tev dibin yek û ew partiya ku em bêjin di wê demê da pirsgirêka Ermeniya bide pêş ya jî mil bidê wana jî wek blok alîkariya wan dikin. Yani kek salim ez pir merak dikim xelkê Swêd û tevî partî û rêxistinên wan ev zextên ku li Tirkiye li ser bi rastî li ser demokrasiya wan dike. Yani ji wan re dibêje gere hûn yasayê xwe bin pê bikin. Yani mesela dibêje çawa ku li Tirkiye hukuk
biye siyasî divê hiqûqa we jî siyasî ve hûn ê ku em ji we dixwazin hûn emir bidin mehkemeyên xwe bidin hakimên xwe ew wan bînin teslîmî me bikin. Ji wan wî dixwaze xelkê Swêd em bêjin rêxistinên wan, rêxistinên siyasî, partiyên siyasî çi divên ji vî îşê re? Yani li vir ew bi giştî ev hikûmeta niha li Tirkiye a AK Partiye bi taybet jî Erdogan ewek risimekî wî gelek negatif di mêjiyê ewa de heye. Çünkü medya Swêd û partiyê wan û mirovên kuçê gişt li dij bîne. Ev bi xwe re indirekt sempatîkî ji Kurdan re tîne. Wekî dinê ji xwe pirsa Kurd bêje 6-7 sale li Swêd xwe organize kiriye. Yani tên naskirin ji dema Palmê da ev hê wek di qada dewletê da ev bû cî girt û piştgirî girt. Lê mesela ew ê car dinê ez ê werim ser pirsa dijatiya Tirkiye û em bêjin Swêd û mesela NATOyê. Yani Swêd îro hewcedariya Swêd û Finlandiya bi NATO heye. û vana dîtin çi hat serê Ukraynayê. Loma jî sedî heftê û pênc li Finlandiyayê sedî heştê zêdetir gel xelq piştgiriya NATO dike. Belê. Evca hinek kesên çepgirin vana wek îdeolojikî li dij NATOyê ne. Qeheta min helbesta wan çewt e. Yani divê em Kurd nêne vê lêstike. Yani ewlekariya Swêd ji bo Kurda jî baş e. Wekî dê NATO divê em bi çavê îdeolojikî yê dema şerê sar li NATOyê nenêrin. Yani ê ku li Yugoslavyayê sîstema dîktatûr hilweşand 6 millet azad kir NATO bû. Îro ê ku li Başûrê Kurdistanê di NATOyê da ew xetekî sor kişand ji Sedam ra û îro jî piştgiriya milletê Kurd dike NATOyê. Ê ku îro li Başûrê Rojavayê Kurdistanê piştgiriya milletê Kurd dike NATOyê. Loma jî em diaspora Kurdî divê ku li gel NATOyê bin. Yani bom me yani diaspora evek henfî. İdeolojiya diaspora neteweperweriye. Yani diaspora nikar ji vê xetê derê. Wata derê ne diasporaya. Kayıncar em ji kek baran bipirsin. Kek baran. Kek Salim dibêje Kurdên li Swêdê organize kirîne. Gelo hûn ê Almanya jî bavê min hûn organize kirîne an na? Yên Kurdên Swêd taybetmendîkî wan xweş heye. Swên diwarê çand û huner zimanê yên Kurdî da jî gelek karê baş kirine. O dikin jî hîn jî. Vallahi em ji Almanya bi şüphe ne. Di wexta Merkel da Almanya weka ku bi dizî dostaniya Erdogan dikir Merkelê. Niha mesela Swêdê min destnîşan kir de her warê da Kurdên Swêdê bi rastî bi tanzîmin yani cihê textîrê ye. Herçendî hemû kes xwe serok jê bibîne dîsa jî karên baş kirine li wê derê. Ew kesa jî heye. Lê karê gelek baş kirinin rêzê min heye ji wan re. Li Almanya wek Swêd nene. Almanya wek bajarekî yani Swêd wek bajarekî Almanya. Yani ji hêlkî de dor neh eyalet û Swêd tevî wî ez bakim 8 milyonluk anabiyê gîştê 10 milyon tişkî. 10 milyon tişkî takriben ji yani wekî eyaletekî ew ê bêjin. Yên Almanya bêjin. Ew qasa hêza wî heye. Li Almanya bêjî ji Magdalena xanima Magdalena ku got em ê piştgiriya milletê Kurd bikin. Yani ne got milletê Kurd, got xelq herhalde got xelkê Kurd. Vêga tam nayê bîram. Ev tê çi wa tê? Swêd di
dema evê da bigirin çi dibêjin olufpalme da bigirin heta îro roj tu jara dijmanatiya Kurdan nekiriye. Herdem yani ji destê wan hatibû seb dostaniya Kurda kiriye, piştgiriya Kurda kiriye û taybet jî demekî tu Swêd diaspora Swêd jî binêrî diaspora Kurd li vê derê wan bi xwe teşwîkê zimanê xwe kirinin, hunerê xwe kirinin, çanda xwe kirinin, nivîskarê xwe alîkariya wan kiriye, bi her şêweyê alîkariya wan kiriye. Îjarê Swêd ji Finlandiya jî di wê peymanekê dewleta Tirkiye destnîşan dike ji xwe sê roj berê çar roj şûnda piştî wê peymanê Finlandiya vekiriya eşkere gote me peymanê ku wisa ne gotiye ki em ê hinekî însanan Kurda bigrin teslîmê ve bikin tiştî ku wisa tune ye. Di wê peymanê de tiştî ku wisa nîne. Hinek rês hene di wê warê de bihevdû kirine û îro Hanma Magdalena Serokê Swêdê jî Magdalena Anderson jî dema destnîşana vê tiştê dike carekê dinê ew pişterast dibe tu kesekî rastî ew ê nakin yani bi şêweyê nakin nizanim ême sempatiya min hemberê welatê Swêdê ji berê de heye niha jî her berdava me ama nevekî wan gelek spas keko niha kek salim ewkekî me temaşevankî divê li gora televizyona SVT1 rewşa ana ev e bloka Sosyal Demokratan 177 û bloka rastgîra jî 172 parlamenter stendiye çıkar raste tabii ne amarên fermîne ihtimalek mezin erê îcar em derbasî mijara xwe dawî bibin bi rastî mijara me dawî zêdetir em ê vega li vîdyokê temaşe bikin piştî vîdyoyê ez ê hema her yekê ji we bi di hevoka hesta we bigirim û paşiyê jî ez ê gotinên wê dawî bistînim û em ê bernama xwe temam bikin kabira hevalê teknîkê ji kerema xwe vîdyoyê deynin serê. Belê mel Pervîn Çakar soprano Pervîn Çakar godarî kir bi rastî karekê xweş kiriye biya min çû li gela Hewlêrê wek konsertekî da piştî konsertê jî çû seredana Sînemxan Bedirxan kir di nav Kurdan da Sînemxan wek prensesa Kurdayî dawîn tê binav kirin bi rastî sembolê bi vî rengî ji bo netewa pir pêwîstin û ez wexta ku ez li ser navê xwe bêjim hêjan ez ê bidim we wexta ku min guhdarî kir hestên minî neteweperwerî hinkî dinê jî wisa bilind bûn belê kek baran hema ji te dest pê bikin tu hestên xwe bîne ziman û gotinên xwe dawî bêje. Spas Musa. Niha Sînemxan keşa Mir Celalet Bedirxan ku Mir Celalet Bedirxan vekî prensê vekî yên Kurd tê naskirin û jî heq kirî vê ew jî bigire ser milê xwe. Sînemxan jî rûberû jî me hevdû dîtiye. Sînemxan bi rastî prensesekî Kurd e. Dibe kesî mîna wî zêdetir bana li Kurdistanê xwedî derketina başûrê Kurdistanê cî dahêna wê û li wê derê wekî şanaziyê xwe dîtina wî li wê derê ew jî cê kêfxweşî ye. Di wê warê de dîsa Parti Demokratîk Kurdistan rolekî gelek xweş dilîze Herêma Kurdistanê gelek rolekî xweş dilîzin. Dibe van hêjayê xwe em bidin ser serê xwe ne tenê ew xwe bidin ser serê xwe
vekironiya çavê xwe wan disa jî biparêzin çünkü netewperestî ew ê di Sozya Kurdistanê bi şêwê ez gêrek Kurd bibire gotinê xwe dawî ez ê bêjim. Ama vêga bêje gotinê xwe dawî jî bêje em ê Gotina dawî bo min ez çîrokê gelek Kurd bo hemû goderwana ji temaşevana jî bêjim. Li cematekî de li gundekî de navê yek Husêne xewinekî dibînim bi serê spê bi lez û bez diçe cematê mizgeftê dibe mala dibe min îşev xewinekî gelek ecêb dîtin lê min pir xeta kirî dibe çi kir dibe wala min dua dikir min nimêj dikir we diçûm ber mirinê falan ev dibe îte baş kirî gelek baş bî baştir çi heye dibe na min li wisa nene ma min Kurdî dua dikirim ma xwedî Kurdî nizanekî çawa ez ê vê tiştê xwe ew bikim xwe xilas bikim mala disekine çi bersî bide ew ê Hüseyin dibe kuru hesa ez ji te re tiştekî bêşim lê bi ev navbayê me de bije dibe xwedî esê xwe Kurd e ji xwe ji ber wî sedemê duayê te kirî kê dua gêştî wî hiç netirse yanî ji ber wî jî yên malbatên Kurd û hemû Kurd hezên welatê xwe nijadperestên yên patrioyên yên Kurdistanê kerema xwe re xewinê xwe jî bi Kurdî bibîne gotinê xwe jî bi Kurdî bikin nîqaşê xwe jî bi Kurdî bikin bi Kurdiya şêrîn delal em ê bigêjin armanca xwe dawî. gelek gelek spas keko belê kek salim hestên te û gotinên te dawî بله یعنی اوه که خوش me guhdarî kir yani Sînem Xan Prensesa Kurda emaneta Mîr Celadet yani Xwedê emrekî dirêj bide em jê gelek hes dikin wekî dinê Başûrê Kurdistanê malbata berzanî desthilatdariya wan îro ji bo hemû pêşevanê milletê Kurd biye ciyê serbilindiyê û here wa starekî ye jî ya şerqeya li wê derê hat veşartin li wê derê bicîbû Elî Qazî li wê derê hat veşartin li wê derê bicîbû wekî civek malbatî jî yani ji wan re xwedî hate derketin Sînem Xan li wê derê di jiyanekî gelek xweş e em vê manê jî desthilatdariya milletê Kurd ya li Başûrê Kurdistanê pîroz dikin em Pervîn Şeqar re jî gelek spas dikin tiştekî gelek xweş kiriye em tim û tim lêviya tiştê we xweş in spas bû we jî spas bû kek baran û spas bû cenabê te jî kek Helîfê spas bû temaşevana jî gel ku me gotinekî çewçî kir bira me ev bikin şev xweş belê gelek gelek spas keko belê ez jî bi tenê li ser navê Çarpel Medya Ewlê bêjim spas Pervîn Çakar spas Sînem Xan Bedirxan û spas Başûrê Kurdistanê û ez hêvî dikim ku ez bawerim ew ê temaşevanên me cardinê wê vîdeoyê temaşe bikin ey niştimanî can cardinê wê bikin û ez ji ber ku we her diya min neşkênan û min we vexwend bername û hûn hatin mala we her diya jî ava gelek gelek spas û temaşevanên ezîz hûn her bijîn heta vê saetê hûn li ber ekranên Çarpel Medyayê man ez hêvî dikim ku em di rojên pêş de em ê cardinê bihev rabin û ez spasî hevalên xwe yî teknîkê jî dikim ê rejiyê mala wan ava û ez ji hemû temaşevanan re dibêjim şev baş bimînin di xêr û xweşiyê de.